طيبين عندي. Tevî ku werzê havînê nêzî dawî dibe, lê rewşa ba li bajarê Hesekê hîna pirtirîn germ e ji nav hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê û welatî diyar dikin ku havîn weke vî werzî li ser wan derbas nebûye. Yanî belkî dereca heraretê ji derve kiyayê 50 û ti carî va emrê min bû 62 sal me me wilo germ nedîtî yanî me dinya gelkî germ e ne mukeyif dilehiqin û ne mirwahe û ne em xwe dikin nakin em em nema yanî hindir hindir nayê hewandin ji germê. Germa Hesekê dinya gelkî germ e. Agir dibarî yanî. Wella alim di malê xwe debar nakin. Ez ji te dibêm mukeyifê avê li cem min malê min di qalbê bûzê xistinê jî û mukeyif nacemidîne. Hêjaye gotinê ku pêla germê li bajarê Hesekê rojna gihaşt 58 pêlî li ber rojê û 48an li ber siyê li gorî şopandina dezgehên rewşa ba û ev jî metirsîne li ser tenduristiya welatiyan dema germa nîvro li gorî dezgehên tenduristî li bajar. Yanî îro sêro bi şev gelkî germ e, bi roj xwe tu nikare derkeve şarayê. Îca ev kehrebe piçikî belkî musaedê dike yanî bi milet re. Hêjaye gotinê ku ev sal saleke taybet bû li Hesekê, ku zivistana wê kêmtirîn serme bû û pirtirîn baran bû, lê havîna wê pirtirîn germ bû. Dara Ebdo, Hesekê.